Ev pênc sal in û penaberiya Kurdan yek ji encamên krîza Sûriyê bû. Nemaze di dema dorpêçkirina DAIŞ'ê li derdora bajarê Hesekê. Û her wiha gefên rejîmê li ser Kurdan, asta koçberiya ciwanan zêde bû û tê gotin ku yasaya leşkerkirina neçar yek ji sedemên vê koçberiyê bû. Leşkeriya neçar a gi TEV-DEM'ê derxistiyî, ew bûyî sebebek reîsî, sebebek reîsî gi xort ji welat derkevin, ji ber xutagê ji ber xutagê karekî tewî baya, wê milet û xort û tev di wê pê re muşarik bana di vê leşkeriyê de û bervaniya welatê xwe û menatiqê xwe yê kurdî bikirana. Ê xorta nexasim tev di ji ber leşkeriya neçar a gi TEV-DEM'ê û rêveberiya xweserî a ji alîkî datî demezirandin pê re dibin. Li aliyekî din tê gotin ku diyardeya koçberiya xortan ne ji ber mijara leşkeriyê ye û ne jî ji ber rewşa aborî ye. Lê ev koçberî bi şêweyekî pîlankirî li dijî Kurdan tê kirin. Yanî ev mijara ku tê dibêjin koçberiya ciwana ji ber erka xweparastinê de ev tişkî ne rast e û ne ji bona jî meseleyê aborî ye. Tiştekî ku tê nîqaşkirin ana bizanebûn mumenhec dixwazin ciwanê me ji Rojava derxin û ew ciwanê me jî ê hestê welatparêzî pê bi ji xwe ana wayî erkê xwe bi cî tîne di nav refên YPK'ê de jî û di nav erkê xweparastinê de jî. Koçberiya xortan ji bajarê Hesekê û tevaya bajar û bajarokên kurdî gihaye asta ku valahî ji nifşê ciwan li herêmê çêbibe û li gor welatiyên bajarê Hesekê Sedema vê koçberiyê nakokiyên siyasî ne û eger hêzên siyasî li hev bikin dê mijara koçberiyê bê rawestandin. Sebebê ev hicra ku xortê me direvin ji welatê xwe derdikevin nerîna me û gor tevgera me ez dibînim ji xîlafatê siyasî ne di nav partiyê me de. Wexta ku ev partiyê me li hev nekin wê gelek xortê me nîmanî jî wê herin. Û wê mentiqa me vala bibe û gelek em dibînin selbî gelekî selbî diekise ser welatê me. Di heman dema ku hêzên siyasî yên kurdî bi nakokiyên xwe mijûl dibin, bi sedan xort û ciwan koçberî Tirkiyê û Başûrê Kurdistanê dibin û beşek ji wan li Ewropayê penaber in. Û ta niha çareserî ji vê diyardeyê re ne diyar e. Homen Cezîrî Orient News, Hesekê.